ev wêneyên ku hûn dibînin hemû jî jalî wênexêjên Rûsî ve di navbera salên 1787 û 1950 de hatine xêzkirin û hemû jî serok, giregir, rewşenbîrên Kurd û jinên Kurdên êzîdî nîşan didin. Ew wêne bi destê lêkolîner û nivîskarê Kurd Fırat Sezer ve ku li Rûsya û welatên berê di bin destê Sovyetê de bûne, bi lêkolîn û xebatên besalan li ser peywendên Rûsya û Kurdan ji arşîvên fermiyên Rûsyayê hatine peyda kirin. Sezer di encama lêkolînên xwe de dibêje ku peywendên Kurd û Rûsan di destpêka sala 19 de diwarê çand, huner û folklorîk de çêbûye. Lê dibêje yêkem car bi ferhengekê Rûs bi Kurdan re hevnasiyê çê dikin. Di navî ferhengê de nêzîkî du sed ziman heye, nav da kurmancî jî heye. Ev ferheng 1787 de hatiye amadekirin. Piştî ku Rûsan destpêka sed sala 19 de di Qafqasyê de cihê xwe xurt dikin, evê dikin. Tekiliya xwe jî bi Kurdan ve hîn ev dibe, xurt dibe. Piştî vî em dibînin ku Rûs dixwazin ola Kurdan, çanda Kurdan hîn baş fehm bikin ku li gorî vî jî tekiliya xwe ev bikin, xurtir bikin. Ji ber vê jî xebatin ev folklorîk dest pê dikin, zimannasî dest pê dikin, çandî dest pê dikin. Di vî demê de gelek xebatin ev hene. Mesela li ser venegeriyê gelek xebatin e. Heta na min nêzîkî 105 wene bi dest xist ku venegerên Rûs li ser Kurdan ev xebat çekirine. Lêkolînerê Kurd li ser peywendên dîplomatîkên Kurd û Rûsan jî dibêje her çiqas çendîn serok û rêberên Kurdan hewl dabe ku peywendên bi Rûsan re xurt bikin jî tenê Nemir Mela Mustafa Barzanî bi ser ketiye ku peywendên dîplomatîk bi Rûsyayê re dane ava kirin. Di daviyê çaretiyê de em dibînin ku serokên û rewşenbîrên Kurd wek Abdulrezak Bedirxan, Abdulselam Barzanî û Şeyx Mahmud Berzenci xwastine ku bi Rûsyayê bikevin tekilî û ji van işte destekê wan bigirin lê tu encam negirtine. Heta ku yani Mela Mustafa diçe evê Yekîtiya Sovyetê ne pekanekî em qala evê bikin tekiliya sistematik a diplomatik di nav Kurd û Rûsan de. Piştî çûyîna Mela Mustafa Barzanî em dibînin ku di nav Kurd û Rûsan de tekiliyen diplomatik tê asta herî xurt. Her wiha lêkolînerê Kurd ku niha jî li ser peywendên Rûs û Kurdan lêkolînên xwe berfireh dikin, dibêje îro bi sayê hewlên Mela Mustafa Barzanî li başûrê Kurdistanê peywendên xurt bi Rûsan re hene û perçeyên dinyên Kurdistanê bi qasî başûr ginik nayên dîtin. Ji bilî Mela Mustafa tu serokê Kurd, rewşenbîrê Kurd nikariye ki işte serokê Yekîtiya Sovyetî an jî Rûsan re hevdîtin çêbikin, tekilî çêbikin işte rola Mela Mustafa gelek ginik e. Mesela îro hûn ê biçin Moskowê, hûn ê biçin li ser Peterburgê em dikarin bêjin ki piranîya Rûsan Mela Mustafa nas dikin û wek serokê Kurdan binav dikin. Komên xebatên Kurdên din jî li Moskowê hene lê qasê ku başûrê Kurdistan vek muhateb qabûl nakin. Yani sedema vî jî xebata ev e. Mela Mustafa'ya nemir e. Lêkolîner û nivîskar Fırat Sezer amaje pê dike ku ligel warê siyasî û dîplomatîk Rûsya niha di qada enerjî, bazarganî û evlehiyê de jî bi hikûmeta Kurdistanê re di nava peywendiyên xurt de ye. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.